Berdevkê Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê Emced Osman li stûdyo mîvanê me ye ji Rojavayê Kurdistanê ji Qamîşlo hatiye. Kek Emced xêr hatî. Kak Emced bi xêr bê. Endamî şandî Xêr hatî. Serçavê. Dil bixwen were lay mamosta. De tu were tu nêzîk bem care dir. Çayo xeçeka. Ji bo çi? Guftugoy تۆ شارەزاتری لە ئێمە. Rûne lê derê. ئاخر باسی ئەنیمەیشنەوە بۆ باسی سیاسی بەخوا من Rûne dest tiştek nabe ferq nabe. بەخێر بێی مامۆستا. Kek Emced çawa yî tu? زۆر زۆر خۆشحاڵین هەولێرتان ئاوەدان کردەوە. مامۆستا چەند ڕۆژە لێرەن شاندەکەی ئێوە لەگەڵ کێ و کێ کۆبوونەتەوە چیتان کردووە تا ئێستا؟ دەستپێکێ سپاس ji bo ji bo vê pêşwaziyê. Me ziyareta Hewlêrê kir weke şandek Hevbendiya Nîştimanî Kurdî. Taban hûn jî dizanin hevbendî beşek ji Meclisa Sûriya Demokratî ye jî. Me bi rastî piştî mubadera General Mezlûm me jî hevdîtinek bi birêz General Mezlûm re kir. Me lê guhdarî kir. Me xwest em jî bi erkekî xwe rabin yanî. Bi rastî jî ev mubadere di wextekî dihat her wext dihat xwestin ku yek rêziya tevgera siyasî kurdî. Niha ji her wextî bêtir tê xwestin. Yanî Rojava di rewşeke gelekî hesas û gelekî tengav e yanî. Eger Kurd nikaribin bi hev re rûnin problemê xwe alel eqel munaqeşe bikin, guftûgo bikin, yanî ew xeter zêdetir dibe. Ji bo lo me xwest em jî bi rolekî, bi dewrekî em rabin ku em bêhtir alîkar bin, em em karibin tesîrek xwe yî îcabî, dengê xwe em bigihênin hêzê Kurdistanî ku bi me re alîkar bin. Ku em vê mubaderê bi ser xin, dewrek Kurdistanî jî hebe, îcabî, musaid, ku ev mubadere bi ser keve û me li vir jî da xuyanîkirin, çawa li Rojava jî me da xuyanîkirin ku em hazir in ku çi ji me vê xwestin ê me dewrek îcabî em bilîzin, em alîkar bin, em piştgir bin ji bo vê diyalogê û vê yekrêziyê re. Ne kesa nerînê wan çi bû li ser hevbendî û rêkeftin? Yanî ene kesa tu dikarî ji wan bipirsî taban ew baştir e ji ber hevdîtin direct nav me û ene kese de çênebûye. Çima çênebû? Yanî ew girêdaye bi va yanî tenaqudat û va ev rewşa alozî siyasî ku Rojava tê de derbas dibe. Yanî ji xwe em vê dibêjin tevgera siyasî kurdî heta ku karibê li hev rûnê xuya dike gelek kar jê re divê, gelek alîkarî jê re divê ku ev tevger li hev rûnê diyalogê bike. Mixabin Gelek mubaderat hebûn di sabiq de jî, yanî birêz cenabê Serok Mesûd Barzanî mubaderat kirin, lê di baweriya min de tedexulatê îqlîmî ku xwestin îfşal bikin van mubaderata ji îrada me xurttir bûn. Yanî Dewletin îqlîmî li pêşiya wa Tirkiye muhawelatê xwe kirin ku va mubaderata bifeşilînin. Niha jî mubaderek heye. Di baweriya min de ev mubadere jî xetarî li ser heye. Ev mubadere jî yanî teheddiyat, challenge li pêşiya wê hene. Ji me jî tê xwestin ku bi îradek, bi mesûliyek bilind, ceddî em karibin em bi ser van teheddiyata, em em zora van teheddiyata bin ne ew zora me bin. Hesasiyetî General Mezlûm hene ji hember ji bo wî hevbendî ji hember enekese. Enekese meselen we wan dawet kirin wan nehatin ya Partî Sûriyay Demokrat jî hesasiyet hene negotine wan. Civîn digel wan hîzbe ke li navberê we kêşe nîne, arîşe nîne yan lazim e civîn digel wan hîzb bibe ke arîşe hene? Ene kese bi xwe li gel Mezlûm Kobanê civiyane, wana jî hevdîtin pê re pêk anîn. Yanî kêşe di navbera pa meselen ya rast e gotina rencî yanî Mezlûm her du hûn jî dîtin weke hevpeymanî. Ene kesê jî dît û. Bêguman PYD jî dîtiye yan jî tev dem dîtiye ji ber ku ev her sê alî dîtine. Pirsgirêk çi ye? Tu dibêjî xeter heye meselen. Tu dibêjî xeter li ser wê yekê heye ku ev destpêşxerî yan jî ev mubadere neçe serî. Xeter ji alî kê ve heye? Taban hevdîtin enekese bi General Mezlûm re hevdîtin kirin. Hatin dîtin. Yanî General Mezlûm weke terefek eskerî dawa dawe şiyand ji bo terefên siyasî. Bi her terefekî re cuda rûniştin. Nerînê xwe ji wan re gotin. Dixwaze alîkar be ku ev tevgera siyasî karibe bi hev re bije diyalogê bike. Yanî ew jî piştgîr be ji bo danûstandinek siyasî di nav terefên siyasî li Rojava de. Weke ku yanî elmê min tê de heye, civîn bi General Mezlûm re ji aliyê enekese baş bû. Yanî bêguman daxwazin enekese hebûn, nîqatin hebûn. General Mezlûm bi xwe jî got, got tiştin ji me hatin xwestin em dikarin alîkar bin. Ji bo pêkanîna wan mesaîle. Enekese bi pey zanîna cenabê te çi dexwastin? Dawakariya wan çi bû? Wellahî. Li wî civîn li gel General Mezlûm. Yanî belkî ez 100% ne muttela'im ser tefasîlê civînê lê Yanî tiştê gerek nîqaş ser çê bibe yek mesela siyasî. Yanî îro wed'ek siyasî heye, cudabûnek jî siyasî heye. Divê tevgera siyasî kurdî nîqaşek siyasî bike berî her tiştî. Berî ku bineqilê munaqeşa meselê îdarî, meselê xedemî, şeraket îla axirî. Îro rengek ji hewkeme li Rojava heye. Em bi xwe jî dibêjin, wek MSD jî em dibêjin gerek ev nemûzecê hewkeme pêş bikeve. Nerînin cida hene dibêjin ne gerek hilweşê û yek nû ava bibe. Ew di vir de ferq heye tu zanî. Cenabit basî weke li Rojava êste barudoxeke zor naxweş e. خەڵکی ڕۆژاوا لە بارودۆخێکی سەختدایە. یانی ئاستەنگەکانی بەردەم کۆبوونەوەی هاوبەشی حیزبە سیاسیەکانی ڕۆژاوای کوردستان چییە؟ ئێوە بۆ ناتوانن لەم بارودۆخە ناخۆشەشدا ئەو ئاستەنگانە تێپەڕێنن و لەسەر مێزێک کۆ ببنەوە؟ یانی چ کێشەیە لە بەردەم ئێوە کە ناتوانن کۆ ببنەوە؟ یانی ئەم واضح بن و صریح بن رەوشە کوردی لە سوریە متەئەسرە ب رەوشا سوریە ب گشتی، متەئەسرە ب رەوشا مەنتیقێ ژی ب گشتی. ئیرۆ ئنقیسامات د هندرێ سوریە دە هەنە، هەروەها د هندرێ مەنتیقێ دە هەنە. یانی رەوشا کوردی ژی ئەڤ ئنقیسام ئسقات بوویە ل سەر رەوشا کوردی. یانی بیمەعنا ئەز بێهتر تەبسیت بکم ئیرۆ سوریە د پایتەختێ وێ نە. یەک دیمەشق و یەک ئدلب. ئیرۆ divê em weke Kurd munaqeşe bikin. Doza me li Idlib çareser dibe yan jî li Dîmeşq Çima çareser dibe? munaqeşe Mesela. nakin? Kê destê we girtiye? Kê destê we girtiye? Wellahî ev pirs baş e. Yanî kî destê me girtiye ev pirs baş e. Meselen Îtîfaqiya Hewlêrê yek, Îtîfaqiya Hewlêr didu, Îtîfaqiya Duhok. Her ku îtîfaqîk çêdibû Meselen wezîrê xariciya Tirkiya bi teyareyê ya siwar dibû xwe digihand terefek kurdî yan jî terefek kurdî dawet kir cem xwe û ez ser biraderê enekese dibêjim teban em jî dibêjin Tirkiye dewletek cîran e. Gerek peywendiyê me bi Tirkiye re peywendînê ser esasê cîrantiyê, ser esasê bi erebî dibêje hisni cîwar Em peywendiyên baş dixwazin bi Tirkiye re. Lê îro Tirkiye welatê me dagîr dike. Îro Tirkiye erdê me distîne. Divê em muwaceha vê dagîrkirinê bikin ewil, em erdê xwe rizgar bikin, dûv re em binerin çawa em wa peywendiya xweş bikin jî. Yanî em ne li dijî hîwarê ne. Em Bes ne li ene dijî. kese jî dibêje heta, heta ene kese. Meselen ez yek caran Mesûlên enekese li vir bû, li cihê senger roniştibû. Ez gelek Kak Îbrahîm Biro gelek pirsyarî serîh ji wî kir. Dixwazim tiştekî bi serahet bêjime we. Hindek întîqadî enekese jî, rexnekirinê enekese jî ji bo partên deselatdar wekî PYD, wekî Tevdem, Berêwberayetî Xoser ne rast e. Dibêjin heta aşitî hebû li. Rojava baweriyê wan be fireyî, be evey ke dibêjin pluralîzm, be teedudiyet nebû. Îro ji bo merg, ji bo merg dibêjin were digel me be. Lê ji bo jiyan em derevan, em derdekir li wê derê. Eve jî ne rast e. Nûke tevdem întîqadê xwe deka, nûke tevdem li cem wan debêje lazim e lapereyekî spî vekeyn, hendek çişt hebûye li cem me eve berî xelet bûye. Muraceet hene, muraceet hene. Ev gelekî muhîm e. Ev nuqteyeke gelekî muhîm e ku ene kesê jî tim behsa wê yekê dike. Meselen Îbrahîm Biro mîvanê me bû. Îbrahîm Biro hat sirgûnkirin. Mekteb siyasî ji nav nivînan derxistin tevî pîcemê xewê derxistin derveyî sînor. Yanî hûn dizanin hûn hemû şahid in, hemû girtiyên siyasî heta niha hene nêzîkî 13 kesan in heta niha jî kes nikare wan bibîne bernadin. Yanî ene kesê hatî qedexekirin zanî karûbarên wan resmî ne resmî ne. Baş e, hûn tu bi xwe nêzîkî Rêveberiya Xweser î. Ew lêveger çêdibe ji aliyê Rêveberiya Xweser û PYD'ê û TEV-DEM'ê ve? Ev jî divê ev jî were. Lêveger divê ji hemû aliya de çêbe. Na ez behsa ew renc behsa aliyekî kir. Me behsa alî ji ber ku quwet di dest rêveberiyê de ye. Kurd dibêje di dest rêveberiyê de ye. Kurd dibêje dan û san bi negotiation bi mufawazat dibêje dan û san. We çi dedene ene kesa. Alî din yê siyasî. Alî din aliyên din ê siyasî wekî partên pêşrev wekî partên çi dexwazin ji wan bi serahet. Tamam. Yanî yek divê her terefek li xwe vegerê. Her terefek yanî kêmasiyê xwe, şaşîtiyê xwe lê vegerê. Terefek bihêz bê yan jî zeîf bê karê şaştiya bike û dikarê rolek baş ya xirab jî bilîzê. Ev qewet ne miqyas e. Tu dizanî? Nivîskarek bi qelemekî dikarê ava ke, dikarê xira jî bike. Desthilatdarî tiştekî din e. Desthilat qewet dest we de ye. Îdarekirin dest we de ye, hêz dest we de. Meselên tu bi xwe nûnerê yan jî berdevkê Encûmena Sûriya Demokratîkî ku HSD'ê di pratîk di resmiyetê de HSD'ê girêdayî wan e. Yanî Mezlûm Kobanî beşê sî eskerî yê wan e. Rast e. Yani hûn in quwet. Axir mamosta dixwaze bêje hemû lazim e muraceatê xwe bike, ne? Her terefek lazim e muracea û destpêkê em. Tamam. Em muracea dikin. Ya dî mesela girtî ya girtî nemane kak Dilbixwîn. 13 girtî nemane. Ema hene. Na na. Na na yani ev mewdû. Bira rêveberî bêje. Bira rêveberî eşkere bêje girtiyên siyasî cem tune. Na na. Na na rêveberî jî dibêje. Na eşkere negotiye. Kak Dilbixwîn. Hinekî ev mewdû zelal nayê gotin ji aliyê hemû terefa. Me gelek ev mewdû me jî nîqaş kiriye. Girtî nemane. Yanî Girtiyên siyasî na divê ez ji wan re ene kesê re bêjim. Girtiyên siyasî nemane? Tu iznê bidê. Na ez dixwazim bizanibim. Na na nemane. Başa binêrin ene kesê berpirsên ene kesê bizanibin. Emced Osman li vê derê dibêje, Berdevkê Encûmena Sûriya Demokratîk e, girtiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê nemane. Hûn çima her roj vê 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 filmê dubare dikin girtiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê hene û daxwaz dikin ji Rêveberiya Xweser ku girtiyên me yên siyasî berde. Girtiyên siyasî camêr dibêje nemane. Baş e. Kak Dilbixwîn, ez nate kak ev gelekî hesas ev mewda. Gelek gelek niha tu bê ser mistewa Sûriye, tu jimarê mefqûdî ne. Ser mistewa Bakur û Rojhilatî Sûriye mefqûdînê ê me jî hene. Mefqûdê Qesedê jî hene. Mefqûdîn Ne, ba em behsa mijareke din dikin. Na na na. Yên ku girtîne ji kê alî kê ve ji alî ene kesê ve girtîne? Ez ji te re tiştekî bêjim. Ji alî ene kesê ve girtîne? Ez li civînekê hazir bûm. Na kek Emced. Ene kesê ew girtine? Na. Temam. Eger yani kesê xwe nexwedî zindanan e. Tamam gelek mefqûd hene kes nizanê li cem kî ne. Ew li cem hikûmetê ne, li cem Cebhet Nusra ne, li cem DAIŞ'ê ne, li cem Eger tu bêjî rêvebiriya xweser mesûliyetek exlaqî tamam weke mesûl ber wê mentîqê de ez qebûl dikim. Ema tu bêjî li cem wê girtî ne girtî ne Li cem we girtiyên siyasî ev muhîm e ji ber ku me ne Erê muhîm e. Ez dixwazim tiştekî bêjim mamosta te hatî ji bo Hevbendî çêbikê li vir ne li Rojava li digel aliyên dî li Başûr jî. Nûke ez dixwazim tiştekî bêjime te. Nûke wan xebat ke şervanan kirin li Rojava. Bandorekî gele mezin çêkiriye. Şervan gelek muqedes e li cem Kurda li her çar parçeyê Kurdistanê. Li cem aliyên siyasî nabêjim ez nekarim nizanim wan çawa bîr dike, nezanim partî çawa bîr dika, Partî Demokratî Kurdistan Yeketî çawa bîr dika û te bêjin xwe hene ne. Lê bes rojnamevan digel xelk hevbendiyê wî zêdetir e. Şervan gelek wekî pîroz dête nerîn. General Mezlûm wekî kesekî gelek mezin, generalekî çawa dibêjî ustorî dête nerîn. Lê mesûliyetê we gelek mezin e. Gelek mezin e ji bo Kurda. Te dizanî çend şehîd hene, te dizanî xebatê we çend zehmet bû. Eger îro we wan hesasêt, wan hesasêt îhmal neken, eger perê spî veneken, eger te bêjî meselen ene kese wesa kiriye ji berî û em wesa bûyîn û em mefqûd hene û wan bêjin em sicin hene, nagene hevbendî. Ev rohiyete çêbûye li cem we, li cev Tevdem bi rastî çêbûye ya eve şoyê siyasî ye wa Tevdem deka Hesede deka? Na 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 na. Ev rohiyet çêbûye Kurda Kurda denerê te li zarê te. Yanî bi formuleke din hûn şirîkan qebûl dikin yan tiştekî şoyekî siyasî ye? Şirîkan qebûl dikin bi rastî ji bo Rêveberiya Xweser? Kak Dilbixwîn, ev neh sal li Rojava şer e. Em wê zanin. Ewa hemû diyar e. Behsa şervanan kir, behsa qehremanê şervan. Şirîkan qebûl dikin? Ev neh sal şer heye û îro ev ev mubadera terh dibe ne wek kerem kir kak ne tektîk e ne Mubaderek cidî ye, mubaderek mesûl e. Lê ez ji te re dibêjim bi wuduh tehediyat jî li pêşiya wê hene, divê em zora wan tehediyata bibin. Ez civînekê hazir bûm li Parîs, hevalên ENKS'ê jî lê hazir bûn, lîstek dan. Ew lîste ne hevalê ENKS'ê bûn. Lîsta girtiyan? Ji ber ku ew hesas e, ez saet heft jî vê meselê tînim rojevê, saet heft. Ew lîste kak Dilbixwîn me min jî lê nerî, ev nav ne ê enekesê ne û ne li cem rêvebiriyê ne jî. Îzan gerek em dara nexin dûlaba de. Em şirûtê tecîzî nebêjin. Wextê tu lîstekê dê min ne ê ne hevalê te ne û tu lîstekê dê min ne li cem min in. Yanî mana wê na tu vê dikê kelemek. Tu dizanî Em îro hazir in em em yanî bi çi rengî bê em vê hîwarê încah bikin. Yanî em weke hevbendî jî em dixwazin vê diyalogê bi ser xin. Em musteed in hemû tethiyata jî bikin ji bo wê. Hemû tenazulata jî em musteed in bikin ji bo em vê diyalogê încah bikin. Ji ber mesela me mesîrî ye. Kak Dilbixwîn yanî mesela me îro hebûn û nebûn e û îro Tu dibînê li herêmê tev de çi hêza li herêmê heye. Hêzên îqlîmî weke Tirkiye, weke Îran, hêzên dewlî weke Rûs û Emrîkan hemû jî tu dibînê çawa cihê xwe tezîz dikin çi li Sûriye çi li Iraq. Xelk heger heger Tirk bin, heger Îranî bin, Emrîkî bin, Rûs bin yek biryar in. Ê me Kurd li ser mistewa Rojava em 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 ne yek biryar in. Li ser mistewa du parçe em ne yek biryar in. Rewşa me aloz e. Em di merhelek tarîxî de ne bi mesûliyatê xwe yê tarîxî rabin. Em weke Kurd li Sûriye em em binerin em em berê xwe bidin kû de. Nûke enekese dikarin qerar bidin ji bo wan bangewazê General Mezrûm û cenabê te wekî witebêjê Hesede. Meclisa Sûriye Demokrat. Meclisa Sûriye Demokrat. Baş e. ئێستا ئەم بانگەوازەی بەڕێز مەزڵوم کۆبانێ، ئەم بانگەوازەی بەڕێزتان وەکو وتەبێژی ئەنجومەنی سوریای دیموکرات، ئایا بۆ بەدەنگەوە هاتنی ئێوە بەڕای تۆ هەسەدە بڕیار لای خۆیانە یا ئەبێ پرس بە ئالی تر بکەن؟ ئەز هێڤیدارم یانی بریارەک زاتی بستینن. Eger biryarê me ji hundirê Rojava bane ji zû de hinek meselê me çareser bûbin. Ez dixwazim tiştekî bênim bîra te. Ême ême wekû hevbendî em beşek li ENKS'ê bûn heta 2015. Biryarek li ENKS'ê hebû biryarek di nerîna min de gerek muqeddes be. Digot gerek Kurd û ENKS bi taybet nekevê ti îtarê muarada de. Nekevê. Ti otorê muarada ne heyet tensîq li Şamê yanî muarada daxil ne jî îtîlaf li xaric. Dizanê ew biryar winda bû. Divê rokê em zanibin çawa winda bû ev. Eger mamosta êwe hemû aliyekan, dua pirsyar, hemî alî bi hev re kar bikin tesîrê bandorê wî li ser Rojava çi dibe, li ser mesîr û ayinde û çarenûsî Kurda çi dibe? Eger ev hevbendiyê ke wek kar ji bo wî dikin bête dî, cihê xwe bigire. Tesîrê bandorê wî çi dibe li ser mesîrî Kurda li Rojava? Yanî niha pirsek tê kirin, eceba em gelekî dereng man, em dereng man yan em gelekî dereng man? Wek bi îngilîzî dibê late or too late. Em dereng mane lê em dibêjin hîn hêvî hene. Hîn em dikarin gi me vê ezma xwe yî daxilî me tecawuz kir, bêgoman îmkanat hene, taqat hene, zanebûn heye. Em dikarin hinek mesailê xwe, em destê xelkê jî nav xwe de kêm dikin. Mamosta cenabet xatir bixwaze bangewazê wan bike ji bo hevdengî. Bangewazê hemî aliyên bike li ber demî kamêra. Dekarî? Wellahî Ev ev kamêra ye. Ev kamêra ye. Bangewazê xwe bike ev kamêra ye. Yanî em di merhelekê tarîxî de ne. Îro tarîx tê nivîsandin. Bi hezarên keç û xortên Kurdan Rojava dîrokek nivîsandin bi xwîna xwe. Em her kesekî Kurd îro gerek li wê xwînê xwedî derkeve û vê dîrokê biparêzê ku cardî dijminê me nehilwişînin. Ji ber kesekî xuya dike xêrê ji me re naxwazê divê em xêrê ji xwe re bixwazin û em xêrxwaz in bi hemû miletê mantîqê jî. Em em ne em şer naxwazin. Em aştiyê dixwazin, em aramiyê dixwazin, lê em dixwazin jiyanekî bi keramet û rûmet jî bijîn. Dest xweş mamosta. Gelek spas. Gelek spas ji bo. Spas dikim. Gelek spas. Xêr hatî ser çavê. Zor bi xêr bî mamosta.